Ez hinkî tecrûbeyên xwe yanî ez biaxivim ser wan. Te dî tecrûbeyên min yê zarokan sê tecrûbe hene. Sê şano û tecrûbek yê mezinan. Ew ê mezinan hevbeş bû. Me çêr wê rewşê kir rewşekî awarte bû. Ji ber wê û destpêkê bû jî. Ez nikanim teqîm kim wê qet. Yê zarokan jî ez dibînim di beşê karê zarokan hene. Karek tu zaroka re kar bike ji bo zarokan. Yanî bi rastî gelkî cuda ye. Û tu mezin a bi lîstikvanên mezin tu zaroka re kar bikî. Ew jî gelkî cuda ye. Lê tecrûbeyên min hersêk zarok ji bo zarokan bû. Yanî zarok tên ji bo perwerdeya wan em bêjin çi astê zimên dibe yanî wek dibe axiftin dibe çi tevgera wan dibe. Tu perwerdeyê destpêkê didê wan piştre tu beşdarî kar dibe. Bi rastî hers û tecrûbeyên min jî ew bû. Ji ber wê heya niha Yanî ji bo zarokan ez her tim îtîmadî ser xweşikbûnê dikim. Reng. Erê. Û ez gelkî ha ji meselê em bêjin bilez bû. Yanî çi tevger dibe hêz pê dê zarokan te nas kir û çi meselê xweşikbûna wan ji axaftinê meselê tevgerê wan komîdî, xweşikbûn, ken ew tiştên girîng in. Ez tim yanî wek divê ser wan yanî gelkî diskinim ku di şano de hebin. Ji bo em bên beşên em bên cûreyên derhênertî hîne negihîştim wê astê ku ez te re bêjim şanoyên mezin an kar kirî û ev Bi çi şêwazî tu kar dikî yan jî çi dibistan te dikişînî? Çi dibistanê ku ez.